Deh salî xwe min dest bi karê muzîkê kiribû. Lê agahiyên min derheqa muzîkê de pir kêm bû û min xwest xwe pêş bixim ji ber ku min xwe di muzîkê de didît. Piştî min pêşniyar kir malbat jî xwesteka malbatê jî ew bû ku ez jî herim li Amedê pêş bikevim aliyê muzîkê, aliyê hunerê de, aliyê hişmendî ve. Min 2016 dest pê kir li Akademiya Aram Tîkra. Nêzî çar salan min dibistan li wê derê xwend, konservatuara muzîkê. Anha em bala xwe bidinê di aliyê muzîkê de, hunerê de pir qels e li aliyê Rojava. Bo wê me xwest cara yekemîn em dest bi vî tiştî bikin. Madem şansekî me hebû ciyekî wisa da me xwend, tecrûbeyên me di nav çar salan de çêbû. Îcar plan ew bû ku em vegerin welat û orkestrekî mezin ava bikin. Ha, Avakirina orkestrayê helbet ne hêsan e. Belkî 15 belkî 20 salê din jî bidome hetanî ku ava bibe, ser xwe bisekine. Ji bo wê ji niha de em hezretiyan dikin. Ji niha de zarokên biçûk yên çar salî, pênc salî, şeş salî û jor de hetanî 13 14 salî perwerdeya muzîkê didin wan. Me atolyeya xwe derbas kir, mamosteyên me amûr amûr dane nasîn. Demê ku sentûr da nasîn balê min pir kêşand. Yanî wisa tiştê ku ez dixwazim min dît. Yanî hezkirinek wisa min hez kir, pir hez kir. Erê taybetmendiya wê pir cuda ye. Yanî amûr bi giştî cuda nin ji hev. Ya wê jî aliyê têlên wê zêde nin. Amûrekî farsî ye, alî Îranê pir tê bikaranîn. Amûrekî pir kevn e. Kurdên me yê soran jî bi kar tînin. Min yanî li Amedê dest bi sentûrê kir. Sê sal li ser xebitîm. Niha jî em vegeriyan Kobanê li ser armanca ku em Kobanî Rojava bi giştî aliyê hunerê de pêş bixin zarokan. Armanca min jî ji xwe ew e sentûrê li vê derê belav bikim, şagirtên sentûrê çêbikim. Di pêşerojê de jî ji xwe em difikirin orkestrayekê ava bikin. Em bi hev re ez xwişkê xwe û hin hevalên me dîn henin. Yanî ji xwe projeyekî dûv û dirêj e, pir xebat dixwaze. Yanî niha destpêkek e, gaveke biçûk e ji bo me. Yanî em niha şagirtan ava dikin, gaveke biçûk. Heta demekî dirêj gihîşte astekî baş hînga hewce ye ji ber ku pir kesî gerek e. Ji bo wê hewce em zarokan pêş bixin, biafirînin, zêde bikin.